Wezîrên Derve yên Yekîtiya Ewropa li Luksemburg civiyan. Mijara sereke jî di civîna wan de dorpêça Tengava Hurmuzê û agirbesta di navbera Amerîka û Îranê de ye. Ji Luksemburgê şanderê Rûdawê Zinar Şînowê li gel min be. Zinar, bi xêr hatî. Kerem ke Zinar çi çi çêbû, çi çê nebû li wê derê? Ewropî çi dibêjin? Spas. Dilbixwîn Dilbixwîn berî ku ez behsa danûstandinê li vê derê derbarey rewşa Îranê bikem, nûçeya giring ya ji bo Rojavayê Kurdistanê û Sûriyeyê heye, îro di vê civînê de behsa wê hatiye kirin. Rêkeftineke hemahengiyê ya girêdayî Yekêtiya Ewropa û Sûriyeyê ku sala 1977 ê hatibû îmzakirin ji aliyê van herdu aliyan ve yanî Sûriyê û Yekêtiya Ewropa ve, Sala 2011 ev rêkeftine ya hemahengiyê aborî bûye ya ekonomî bûye hatibû sekinandin. Yazdê meha tê, yazdê meha gulanê konferansek yan jî diyalogeke siyasî ya azbilind di navbera Sûriyê û Yekîtiya Ewropa li Brukselê dihête encamdan û di ewê konferansê de êdî careka dî ev sekinandine yan jî ragirtine yan jî cûrek ji sizadana Sûriyeyê bû, li ser Sûriyeyê dihête hilgirtin ji bo ku Sûriya bikaribe li gel her 27 welatên endam di Yekêtiya Ewropa de dest bi bazirganiyê bike. Bi kurtasî dil bixwîn, sala 2010ê rêjeya aborî yan jî qebareyê alûgora bazirganiyê di navbera Yekêtiya Ewropa û Sûriyeyê de nêzîkî heft milyar euroyan bû. Sala 2024ê piştî we salên dûr û dirêj yên şerî asta wê gehiştibû kêmtir ji 370 milyon euroyan. Yekêtiya Ewropa dixwazîtin piştgîriya Sûriyeyê biketin ji bo ku êdî bazirganî dest pê biketin, ev welate dubare bête avakirin, lê dîsan jî behsa pirsên girêdayî mafên mirova dihête kirin, pirsên girêdayî neteweyan dihête kirin. Ev pirse di dawî konferansê jî de bêguman behsa wê bête kirin. Ev e derbareyî Sûriyeyê îro biryar li ser hatiye dan di evê civînê de. Pirsa din ya herî balkêş ew e ku Yekêtiya Ewropa pakêceke din ya sizayan li ser Îranê de disepînîtin û berhevkariyên wê hatîne kirin. Kê bi xwe ve digirîtin dê kê siza bidetin Yekêtiya Ewropa? Ewan kesan, wan berpirsyaran, wan saziyan yên ku rol gêraye di sinûrdarkirina hatin û çûna keştiyan di tengerêya Hurmiz de. Weke din helwêstê Yekêtiya Ewropa heman ew helwêst e yê ku Emerîka heyî. Nabîtine Îran bibîte xwediya bombeya etomî, divêtin gotûbêjeke dûr û dirêj, danûstandineke dûr û dirêj li ser fayla û dosyeya etomiya Îranê bête kirin. Di heman dem de divêtin tengerêya Hurmiz bête vekirin, ne pare ji xelkê bêne wergirtin, ne baş li ser kesekî hebe û silametiya hemûyê keştiyan jî parastî be. Wate helwêstê Bruksel û Washington weke hev e, lê dixwazin sizayên zêdetir li ser berpirsên Îranê bisepînin. Zinar Şîno gelekî spas ji bo van zanyariyan ji Luksemburg.